Silav roj baş var baş. Dîsa çend mijarên girîng hene dixwazim bi we re parve bikim. Hev em amadekariyên merasima çekşewtandinê îmhakirina çekan û hem jî ji Amerîkayê hindeng hene HTŞ ew partiya ku aniha Şamê bi rêve dibe hikûmeta demkî ya Rêveberiya Şamê li Sûriyê ji lîsteya terorê hate derxistin ji aliyê Amerîkayê ve. Ev nûçiyekî gelekî girîng e. Wekî din İlham Ehmed daxuyaniya wî heye di derbarê şewatên li Sûriyê de hevdîtinên heyeta Öcalan ya bi Tayyip Erdogan re heye. Ez dibêjim heyeta Öcalan ji ber ku ev heyet ji bo hevdîtina bi Öcalan re hatiye amadekirin, hatiye sazkirin. Diçe İmraliyê hevdîtinê xwe pêk dîne, paşê bi rayedarên dewleta Tirkiye re dicive peyaman dibe tîne. Piştî hevdîtinê Tayyip Erdogan talîmatek da. Îtî pêvajoyê ji aliyê dewleta Tirkiye ve dest pê kir. Ka min derin talîmata Erdogan çi ye ji bo sibê. Nûçeyên ku ji bo amadekirine em hema dest pê bikin pêşkeş bikin hevano gelek meseleyên din hene ku aniha ez naxwazim destpêka bernamê de ji we re bibêjim. Pêşketinên ecayîb hene. Dîmen hene, dîmenên Rêzdar Öcalan wê derkevin li bendê bin. Beriya merasima îmhakirina çekan wê dîmen werin parvekirin. Bi qasî ku me agahî girtine dîmen niha ji aliyê her du aliyan ve tê amadekirin. Hevanno hûn amade ne temam e. Hûn komîser hebûn, heval tev hatin mala we ava. Ecela me tuneye, Mirîşka Reş li vê dirê, Ümit Agaz, Mustafa Koyun, Çewanî, Abdülkadir Asad, Kemal Er daimî li vê dirê bi meraye û me tu cer bi tenê naile silav ji te re. Wekî din Mîran Sarxîn heye. Ev Kemal Er te logoya Zana TV xistiye ser rûpela xwe. Zana TV qadrî zana hevalê me bi rêve dibe hûn zanin. Pêşniyaz li we dikim bişopînin. Gelekî girîng e. Ew jî hemî hevalê me ku bi van meseleler eleqedar dibin heqeten ket didine. Emek didine divê mirov xwedî li keda wan derkeve spasiyê xwe pêşkêş bike. Xanî Nûjiyan silav ji te re Amdok Zana gelek hevalê din Zengen, Adem Özgüç, Fırat Rojlat, Ümit Agis me gotibû. Wekî din kîjan heval hene gelek heval li vê derê ne mala we ava eger hûn amade bin em hema derbas bibin. Ji welatên Rûsyayê, Kırgızistan, Özbekistan, wekî din ciyê ku Kurd lêne Kazakistan, ciyê ku Kurd lêne û em silav û rêzê xwe ji we hemiya re dişînin, em hurmetê xwe pêşkêşî we dikin. Em bi we hene, bi hebûna we em hene. û her wiha Kurdên Amerîkayê, Avustralya, welatên Asyayê li her derê cîhanê kî heye em silav û hurmetê xwe ji we re dişînin. Ez heman navan nêrim. Temam e. Heval komîser hebûne süper. Deng baş e. Dîmen çi xwe ez dibînim. Xwezî mikariba dîmenê we jî bidîtiya. Ji xwe demekî dirêj me dengê gel çê nekiriye. Eger hûn bixwazin rojekê em dikarin eyer bikin, dengê gel çê bikin, bila hemî heval xwe îfade bikin. Êdî meseleye dibêjim hêdî zelal dibe. Bila merasim jî hinekî pêş keve. Süper. Emîn Kutlar dibêje deng baş e. Hevanno em ji ku derê dest pê dikin zanin Rêveberiya Serokê Amerîkayê Donald Trump diyar kir ku Heyet Tahrir el Şam HTŞ ku berê weke rêxistineke terorîst a biyanî hatibû destnîşankirin ji lîsteya terorîst derxistiye. HTŞ berê şaxekî El-Qaîde bû li Sûriyê bi navê Cephetin Nusra hate naskirin. Ev not di 23 Hezîranê de hatibû nivîsandin ji aliyê Wezîrê Karê Derve yê Amerîkayê Marco Rubio ve hatiye weşandin. Na ev agahî êdî bawekê fermî roja sêşemiyê tê weşandin dikeve meriyetê. Gelo Amerîkayê di berdêla çi de HTŞ ji lîsteya terorê derxist. Mesela gelek tevgerên Kurd hene hê jî em zanin di lîsteya terorê ya Amerîkayê de ye wekî PKK. Dewleta Amerîkayê, dewletên Ewropayê ji ber ji nêz ve Kurdan nas dikin jî çima tevgera azadî ya Kurdan dixin lîsteya terorê û dernaxin çima rêxistinekî wekî HTŞ dikarin jê derbixin.
wana hemî bi menfaetan vegirê de ye. Tu çi didî wan ew çi ji te digirin. Ev hemî ev e. Kes ji bo xatirê mirovan tiştekî nake. Menfaetên Amerîkayê dema ku li Sûriyê hebe bi Heteşê re jî li hev dike, bi Qesedê re jî li hev dike. Başê ez ê ji we re bêjim sewqiyeteke ciddî ya eskerî dîsa şandiya Rojavayê Kurdistanê xuya ye hin amedekarî têne kirin. Me gotibû Rojavayê Kurdistanê û Rojhilat û Başûr dibin yek. Di kîjan meselê de? Di mesela parastinê de. Amedekarî hene. Ev jî wekî mizgîniyekî hûn dikarin bibînin. Wextê ku jaliyê ewlekariyê ve Rojava û Başûrê Kurdistanê bibin yek, mana sînorê namîne. Sykes-Picot ev peymana Lozanê hemî diçin çöpê bi dawî dibin. Sînorê nava Kurdistanê radibe. Peymaneke ewlekariyê çêbe û demê çi dibe operasyonên hevbeşiyên eskerî tên destpêkirin li hember hemû hêzan. Kîjan hêz dibe bila bibe. Dema êrişê Kurdistanê bike, beşekî Kurdistanê bike, hemî hêzên Kurdistanî, Qesede, Pêşmergeyên yenekê, Pêşmergeyên pedekê bi hev re wê bikevin nava hereketê. Elbet hê saz nebiye, hêçê nebiye ama ev planekê ye, projeyekê wê bikeve meriyetê. Astengiya herî mezin niha heta niha dewleta Tirkiye bû, êdî ji vê pêvajoyê şûn ve em binêrin ka dewleta Tirkiye wê çawa tev bigere. Mijarekî din ku îşev ez ê ji we re behs bikim dubare ev mirina eskerên dewleta Tirkiye trajîk e. Ev jî nîşanê me dide dewleta Tirkiye di nava xwe de çi qas di nakokiyê de ye. Hêzên îro artêşa Tirkiye birêve dibin, di nava xwe de problemê wan hene, nakokiyê wan hene. Bi hev nakin yani. Emîn Kutlar mala te ava tu dibêjî tu pêşniyaz dikî li hemî hevalan ji bo bibin abone û vê kanalê dewlemend bikin, zêde bikin, berfireh bikin. Vê nîvrê min bernameyekî çêkir, gelek eleqe dît mala we ava her hebin. Heqeten mühîm e. Ji kerema xwe re abonetiya xwe bilind bikin, zêde bikin. Ev ya ji bo canan şaştîk hevalên bûne abone car destxwelê dixin ji abonetiyê derkevin tiştekî wisa nekin. Ez me gotibû Amerîkayê Heteşe ji lîsteya terorê derxist di berdêla wê de di berdêla çi da? Di vê meselê de İsraîl heye. Nûnerê taybetiyê dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê li Sûriyê Tom Barak piştî hevdîtina li gel Serokkomarê Lubnanê Joseph Aoun daxuyaniyekê da got diyaloga di navbera Sûriye û İsraîlê de dest pê kiriye herkes ji bo gihîştina lehevkirinekê êdî lez dike. Nûnerê Amerîkayê anî ziman ku ew dixwazin dawî leşerê li ser sînorê Sûriye İsraîlê were. Çend roj beriyanha rayadarên İsraîlê gotibûn bêyî vekişîna İsraîlê ji girên Golanê ên dagirkirî elbet serokê hikûmeta veguhêz a Sûriye Ehmed el-Şara peymana aştiyê bi Tel Avîvê ve îmze nake. Yani şertê Colanê ew e, yani şertê Ehmed el-Şara ew e İsraîl pêşî xwe ji girên Golanê vekişîne. Niha em binêrin piştî ku Heteşê ji lîsteya terorê derket em helwesta Sûriyê ji nêz ve bişopiyan. Ez dibêjim qey helwest ku heriye êdî şertê Colanî nemaye li hember İsraîlê ji ber vê ye. Yani niha li rojata navîn Amerîka û İsraîl bi hev re tev digerin. Rayadaran daxwazên Şamê yên ji bo vekişînê wekî astengiyekê mezin ya li pêşiya lehevkirinekê dawî a di navbera her du aliyan de binavkirin. Rojnameya Yediot Aronot ya İsraîlê jî ku ew ji agahiyên xwe destpêra rayedarên peyebilind agahî dide ku hevdîtinên heyî li ser gihîştina rêkeftinekê ewlehiyê ne, ne li ser rêkeftinekê siyasî ye. Yani peymanekî di navbera İsraîl û Sûriyê de çêbibe temamî ewlekarî ye. Her du hêz êrişî hevû nekin, kîjan hêz li ku derê bisekine, ev ne aştî ye û ne jî siyasî ye. Yani li hev nehatine. Her wiha eşkere kiribû ku hevdîtin bi navbenkariyê herêmê û navnetewî têne kirin. Amerîka wekî navbenkar tev digere. Wekî din şandeya İmraliyê em hinekî behs bikin. Şandeya İmraliyê hevanno ez ji we re bêjim. Şandeya İmraliya Dem Partiye tekildarê hevdîtina bi Serokkomar Tayyip Erdogan re daxuyanî da got di hevdîtinê de hate destnîşankirin ku îradeya her du aliyan ji bo vê pêvajoyê didome.
Endamên şandeya İmraliye ya Partiya Wekevî û Demokrasiyê Dem Partiye Pervîn Buldan û Mithat Sancar bi Serokkomarê AKP'yî Tayyip Erdogan re hevdîtinekî pêkanîn. Hevdîtinê piştî nîvrê saet di 15 de dest pê kir, nêzî saetekî domiya. Serokê Rêxistina Îstixbaratê MîT İbrahim Kalın, Serokwekîlê Giştî AKP Efkan Ala ew jî di civînê de amade bûn. Şandeyê di derheqê hevdîtinê de daxuyaniyekê nivîskî parvekiriye, em jî ji we re ragihînin. Çi dibêjin? Ketkarên çapemeniyê yê hêja yanê ji me re dibêjin. Wey xuya xîtabê we nakin. Ev jî balkêşe nabêje gelê me hêja divê endamên çapemeniyê yên hêja ê ka em binêrin çi ji me re dibêje. Endamên şandeya İmraliye yên Dem Partiye Pervîn Buldan Mithat Sancar îro li Beştepê bi birê Serokkomar Tayyip Erdogan re hevdîtin pêkanîn. Şandeya me nêrên pêşniyazên xwe yên derheqê qonaxa nû ya pêvajowa û her wiha di derheqê tiştên ji vir û şûnva wê bênekirin parvekirin nêrînê xwe di hevdîtinê de hate destnîşankirin ku îradeya her du aliyan ji bo pêşxistina pêvajoyê didome. Di vê navberê de hevano piştî ku civîn xilas bû, em pê hesiyan ku Tayyip Erdogan biryar daye ku ji vir û pêve kîjan meqamên dewletê eleqeder dibe bi mijaran re divê heyeta Dem Partiyê pêşwazî bike. Eger tiştekî di derheqê qanûnan de be divê Komîsyona Meclîsê Dem Partiyê pêşwazî bike û pê re bide bistîne. Ku ev heyeta Dem Partî jî van agahiyan dibe digîne Öcalan. Eger meseleyekî edaletê eleqeder bike, Wezîrê Edaletê re hevdîtin pêkdine. Eger Efkan ala be, Efkan ala. Eger tiştekî derheqê îstixbaratê de be, MîT de be, wê demê bi evê re İbrahim Kalın ra ew ê hevdîtinê çê bike. Eger tiştekî derbarê hevdîtinên derve de be, ew ê biçe cem ew ê. Navî çi bû? Wezîrê wanê derve. Ew ê beriya niha Serokê MîTê bû. We dît Hafiza min jî çûye. Welhasıl hat femkirin. Yani ji vir û pêve Tayyip Erdogan dibêje tiştekî dewletê eleqeder bike, werin bi min re hevdîtin pêk bînin û wekî din bila herkes bersiv bide we ez naxwazim li tu derekî xitimandinekî çê bibe. Di vê çarçovê de Tayyip Erdogan talîmat da kî da Wezîrê Dadê ê Tirkiye Yılmaz Tunç ku sibê pêşwaziya vê heyeta Dem Partiyê bike. Ev gelekî giring e. Yani li ser daxwaza Öcalan silavên wî, silavên Öcalan yê Tayyip Erdogan û pêşniyazên Öcalan yê ji bo Tayyip Erdogan di encama van hemiyan de Tayyip Erdogan talîmat dide wezîrê xwe Yılmaz Tunç dibêje heyeta İmraliyê pêşwazî bike, daxwazê wan çi ne, ji bo pêvajoyê çi îcab dike bikin. Navenda ragihandinê ya Dem Partiyê bi daxuyaniyekî hevdîtin piştrast kir, rast e, sibê hevdîtina wan heye. Li gorî daxuyaniyê hevdîtin wê sibê saet di 13:30 de be, hem jî li Wezareta Dadê, Edalet Bakanlığı ew ê li wê de hevdîtin çê bikin. Di daxuyaniya Dem Partiyê de hate gotin ku heyeta me ya İmraliyê ji Pervîn Buldan û Mithat Sancar pêktin. Saet di 1:30 de bi Wezîrê Dadê re Yılmaz Tunç re hevdîtinê pêk bîne. Em binêrin ka di encamê de wê çi bibe. Herkes li bendiyê wextê ku Wezareta Edaletê mesele be, tê wê manê ku ew ê pêşî girtiyên nexweş yê li zîndana serbest berde. Belkî beriya Komîsyona Meclîsê. Komîsyona Meclîsê qanûnan amade dike. Qanûn ji bo çi ye? Ji bo berdana hemû girtiyên ku ji dava Kurd û Kurdistanê hatine girtin. Ama Wezîrê Edaletê dikare bi înisiyatîfa xwe yan jî bi îmzaya Tayyip Erdogan dikarin girtiyên nexweş berdin. Hejmara wan derdora 1500-1800 de ye. Girtiyên nexweş ku acîlen divê ji bo tedaviyê li derve bin. Yani meseleyekî exlaqî ye jî cîwan ne zîndan e ne girtîgeh e. Ez bawer dikim sibê wê wisa be û hem jî hin gerîlayên ku bixwazin werin li Tirkiye bixebitin ji wan re rê were vekirin. Ez dibêjim qey ev nakeve çarçoveya xebatên Wezareta Edaletê, ev dikeve çarçoveya xebatên Komîsyona li Meclîsê ji ber ku meseleyekî siyasî ye.
Ya sibê girtiye nexweş e. Hevan no ev tiştekî ye. Wekî din di derheqê evê de di derheqê êrişa li ser gerîla de û mirina 12 eskerên Tirk de daxuyaniya Yaşar Güler heye. Yaşar Güler mirovekî nebaş e. Ez tenê wisa bibêjim. Ji destpêka pêvajoyê vir ve bi daxuyaniyê xwe her du aliyan jî aciz dike. Provokasyonê dike, meseleyê tev li hev dike, meselê sor dike. Îro jî di derheqê mirina 12 eskeran de daxuyanî de ye, ez dibêjim muhîm e ka çi dibêje. Wezîrê Parastinê Tirkiye Yaşar Güler li ser 12 eskerên ku di şikeftekî de di mixareyekê de ji ber gaza metanê mirine, tabii ew dibêjin gaza metanê, em wisa nabêjin, ji ber gazekê kimyewî mirine. Di derheqê gaza metanê de hin agahiyê me hene, ez paşê dixwazim bu ara par vê bikim. Ev bûyer wê bi lêpirsîna îdarî heta hûrguliyê herî biçûk jî bi detayan, teferruatan wê were lêkolîn kirin. Wezareta Parastinê ya Tirkiye doh ragihandibû 19 eskerê wan di şikeftekî de ji ber gaza metanê bi jehrê ketine, 5 ji wan mirine. Wezaretê îro daxuyaniyekê din da diyar kir ku 5 eskerên wanê din mirine. Bi vîya wê hejmara eskerên mirî derket 12-dan. Wezîrê Parastinê Tirkiye Yaşar Güler ji bo wan eskerên ku li herêma Zap Metînayê di axa Herêma Kurdistanê de di şikeftekî de ku berê gerîla ew wekî xestexane bikardanîn, tevlî merasimekî bû di derheqê vê de axivî. Ez axaftina naxwazim bibêjim, axaftinê dubare dike. Tenê ez tiştekî bêjim, dibêje ev biyera ku em xistina nava êş û xemgîniyekê kûr wê bi lêpirsîna îdarî were zelal kirin. Niha di derheqê vê de ez ji were bêjim, me hinekî malûmat agahî wergirtin. Yek, gaza metanê gazekî wisa ye ku mirovan jehrî nake. Tiştekî wisa tune ye. Gaza metanê dema şikeftekî de komî sirev bibe, tenê oksîjena wê derê dixwe xilas dike. Yani însan mîna ku di hunderê torbekî de be bîna mirovan diçike. Tu car nabe sedem ku mirov jehrî bibe. Tu di şikeftê de wextê bênefes bêbîn bimînî, tu derketî derva de wextê nefes stand, tu dîsa dikarî werî ser hemdê xwe. Mîna ku te torbeyê plastîk ji serê xwe derxistibe avê te be, nefes digirî tu dîsa dikarî werî ser hemdê xwe. Ji ber vê mirov jehrî nakeve. Ev derewekî mezin e. Çawa artêşekî bê ku agahiyan werbigire dikare derewekî wisa bike. Ev me dibe ku derê ez dibêjim qey di nava artêşa Tirkiyeyê jî du bendiyekî heye. Ev eskerên ku hatine kuştin mirin dixwestin bi şiklekî din eşkere bikin. Dixwestin bibêjin ku hêzên gerîla êrişê wan kirine û pêvajo tarûmar kirine, serûbin kirine, eskerê me kuştire. Hêzekî din ya nava artêşê de pêş de agahî da, pêş de beriya her kesî ket nava hereketê got eskerê me bi gaza metanê jiyana xwe ji dest dane, ji malbatên wan re sersexiyê dixwazin. Yani ê ku ev eşkere kirin, kuştina eskeran eşkere kirin, pêşî li provokasyonekî mezin girtin. Yani vaya texmîna min e. Îjaniha mesele hemî tevlî hev bîye. Daxuyaniya artêşê heye temamen derewe. Herin lêkolîn bikin. Gaza metanê nabe sebebê jehrîbûna însan. Kengê mirov jehrî dibe, em bêjin ew însanê ku li defîneyan digerin, di wan çalikan de, di şikeftan de ku belkî bi sedan salan e girtiye, di wê derê de gazekî komê serhev bîye, ew gaz ne tenê gaza metanê ye. Pir cure gaz hene, dikare bibe sedemê mirina te mehek bişre, salek bişre. Ji ber ku tu jehrî dibî. Tu jehrî dibî, bedena te nikare li hember wan maddeyan tê bikoşe, dikeve dimire. Ama ev şikefta li zapê ku wekî xestexane hatiye bikaranîn, hin deverê wî dikarin hewa bistînin û însan nû ji wê derê derketine. Yek jî derewekî wan ew e, dibêje ev şikeft beriyan hewekê xestexane hatiye bikaranîn rast e, dibe me gerîla ji wê derê derxistine. Êdî hêzên gerîla li wê derê tune ne. Madem ki hêzên gerîla li wê derê tune ne, çawa hûn dikarin bikevin wê derê û behsa mirina eskeran bikin?
Xuyaya hûn beriyan ha ketine çünkü hûn dibêjin me paxiş kiriye me ew der me vala kiriye ji gerî la. Divê manê ku beriyan ha askerê we ketine şikeftê her der kontrol kirine kesekî divê derê de tune ye. Yek jî dîmenên hin askeran belav bûn di medya civakî de. Ev mühîm e. Askerekî hevalê xwe yê dinê ya asker dikişîne. Ez naxwazim dîmenê wan bidim. Ji askerê hevalê xwe re dibêje tertîb îro ev vîdeo te ya dawî ye. Beriya mirinê. Mesela askerê ku vîdeo dikişîne çawa zane hevalî wî dimire? Ka bibêje tu yê çi ji me re bibêjî? Asker jî dibêje ez bi riza dilê xwe ez wê dikevim şikeftê eger xuya dibêje bi îhtîmalekî mezin dibe ez askerekî sözleşmelî me yani min peyman imzekiriye bi dewletê re peymana wan çi ye têda çi heye tê texmîn kirin dibe eger ez bimirim xwedî li askerên sözleşmelî derkevin. Tamam? Evet. Yani ev hemî nîşan dide ku askerên dewleta Tirkiye wê derê hatine qurbanî kirin. Yani hatine kuştin. Hemî jî ji bo xirabkirina vê pêvajoyê yan jî bi armancekî dine. Nava wan da nakokî heye. Ama ciyê şikeft lê ne ew ciyê ku gaza metanê tê de komîser hev bibe. Yani nakokî derê wê wan hene. Baş e? Beriya niha hatibe paxişkirin ew mixare. Çawa gaza metanê dikare tê de jî bigire. Ama senaryoya ku wî rojê min ji we re bas kir, ez dibêjim ew senaryo derbas dibe. Ew hê jî heye. Askerên dewleta Tirkiye diçin dixwazin dîmenên teslimiyetê yê gerîla bi dest bixin. Gaza xwe amade dikin, diçin û xeber didin fermandarê xwe jî yan jî fermandarê wan talîmat daye wan bi şiklekî dixwazin gerîla îmha bikin bi gaza kîmyewî. Îja niha ji ber ku ev mesele hatiye serê wan neyêrin bibêjin gaza kîmyewî dibêjin gaza metanê. Ê ku mirovan jehrî dike gaza kîmyewî ye. Ew e. Bila otopsî were kirin. Bila derkeve holêka ve asker çawa hatine kuştin. Pir hêsan e. Ne zehmet e, ne zehmet e. Niha ev mesele wê hê jî baş o, ew ê dirêj be. Ama sedî sed gaza metanê ne gaza metanê mirovan jehrî nake yani ê min lêkolîn kiriye ji we re bêjim. Wezîrî wan jî dirê wat dike. Wekî din hevalno Welîd Faris şêwirmendê berê yê Serokê Amerîkayê Donald Trump pêşniyaza îmzekirina peymanekê parastina ya hevbeş di navbera Herêma Kurdistanê û Hêzên Sûriya Demokratîk qesedê de dike ji bo rûbirûbûna gefên milîsan. Ev pir mühîm e. Tiştek ku min xwest ez ji we re bibêjim Welîd Faris bi xwe yekê Lübnanî ye ama şêwirmendê berê yê Donald Trump e. Dibêje lazim e qesedê û Herêma Kurdistanê di nava xwe de peymanekî ewlekariyê îmze bikin. Operasyonên hevbeş li derbixin. Li hemberî wan tehdîtekî ji Kurdê bila were wextê hat divê bi hev re hereket bikin. Ev pêşniyaza Amerîkayê ye. Beriya niha sê çar salin Amerîka pêşniyaz dike ku hêzên yenekê û hêzên pedekê bibin yek. Wezîreta Pêşmerge hemî pêşmergeyan dibin banê xwe de kom bike, Wezîreta Parastinê ya Pêşmerge a berevaniyê çê bibe. Di bendî di nava hêzên eskerî de nabe. Hêzên eskerî dibe ji siyasetê dûr bin. Di vê çarçovê de qesedê jî divê bila tevlî wan bibe. Ev gava yekem e, tiştekê nû ye. Eger tiştekî wisa çê bibe veya ji bo destpêka avabûna Kurdistanê gavekî pir mühîm e. Welîd Faris li ser hesabê xwe X'ê di derbarê mijarê de daxuyaniyekî belav kir, got divê hêzên Sûriya Demokratîk qesede hikûmeta Herêma Kurdistanê li Iraqê li dijî gefên milîsên cîhadîst ên li ser sînorên navnetewî peymanekê parastinê ya hevbeş îmze bikin. Faris di beşekê din ya daxuyaniya xwe de balê kişand ser wê yekê ku peymana Sykes-Picot êdî mana xwe tune ye.
madem hinek kes ji bo rakirina Sykes-Picot kar dikin baş e bila ew pêdaçûnekê dibin yasaya navnetewî û peymana netewên yekbî de êdî dest pê bike. Madem ki dibêje hem Kurd û hem jî hêzên din peymana Sykes-Picot, peymana Sykes-Picot tiştekî veşartiye. Yani tiştekî ne fermiye. Ev Sykes û Picot her duyan jî di nava xwe de li hev kiribûn sînorên rojhilata navîn çawa yani coğrafya rojhilata navîn çawa were dabeşkirin. Piranî jî axa Kurdistanê hatiye dabeşkirin. Bi taybetî Picot mirovekî esker bû ji Kurdan hez nedikir. Kêfoyî ji Kurdan re nedihat. Yekê Fransî ye, Sykes jî İngîlîz e. İngîlîz dîsa jî baş bûye, pêşniyaz kiriye gotiye em axa Kurdan perçe nekin 1916 ez behsa wê demê dikim. Ama Picot bi îsrar gotiye gerek Kurdistan perçe be û negêjin hev. Başê dîsa pêşniyaz li hin Kurdan kirine Mahmud Berzancî filan negirtine. Gotine ev kafirin em li gorî soza kafiran tev nagerin, em destê xwe jî dirêjî wan nakin û dawiyê de İngîlîzan dest sûnî wêgirê dane şandine sürgûnê. Yani gotine vana hêzên hegemonin em wara yani wê demê nedgotin hegemon, wê demê digotin vana hêzên kafirin em wara li hev nakin. Yani îro jî em dibêjin hêzên hegemonin em wara li hev nakin. Ama halbuki menfaatê Kurd û Kurdistanê li ku derê be mirov mecbûr e li gor ji bo menfaatê milletê xwe li cem hin hêzan di peymana de cih bigire. Temaşevanekî me dibêje ez fehm nakim çima em ewqas li ser mirina van askeran disekinin ji xwe ji bo mirinê çûbûn wê derê. Îhtimal heye ku çalakiyên gerîla yên beriya çend rojan de hatibin kuştin. Dîsa îhtimal heye ku hêjmar hêzê de tir be. Rast e, ev jî rast e. Dibe ku beriya niha di çalakiyên gerîla de ê wê rojê hêzên gerîla 24 û 26 Hezîranê çalakiyekê pir bibandor li darxistibûn. Piştî bi dihan şiyariyan, piştî lava rêca. Em agirbestê dane bi ser me de neyên. Em naxwazin şer bikin, em dixwazin pêvajo pêşkeve. Piştî bi dihan şiyariyan dawiyê de hêzên gerîla avêtin ser barekeyên artêşa Tirkiye û dibe ku ev eskerên mirî ji wê derê mabin. Îro bi şiklên cuda dixwazin nîşan bidin. Yani naxwazin têkçûna xwe rave bikin. Ev rast e. Em çima li ser kuştina van askeran disekirin ji ber ku kuştinê nenormal in. Eger şerekê rûbirû çê bibiya eskerên dewleta Tirkiye hatibina kuştin erê. Ama kuştinek heye têda tije derewin û hevû di nagirin. Ji ber vê ye em hinek li ser disekirin em hewl didin derewên artêşa Tirkiye derbixin holê, em hewl didin hêzên ku dixwazin pêşî li vê pêvajiyê bigirin provokatör em dixwazin wan hêzana derxin holê ji ber vê yekî ye. Niha pêşniyaza Amerîkayê ew e ku hêzên Qesedê û Rojavayê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê bibin yek. Ev pêşniyaza Amerîkayê jî ji aliyê Welîd Faris ve hatiye ziman. Yani wî bilêv kiriye. Ez dibêjim tiştekî pir mühîm e. Di vê naberê de em dibînin ku li gorî ajansa li gorî saziya SOR ji bo Qesedê ji bo Rojavayê Kurdistanê dîsa sewqiyetekî mezin ya eskerî heye. Barhilgir, tir, tije yani kamyon tije çek û silah li Rojava sewqê Rojava têne kirin. Ev tiştekî pir mühîm e. Her wiha Wezîra Karê Derve ya Rêveberiya Xwesera Rojavayê Kurdistanê İlham Ehmed hikûmeta Şamê şiyar kir. Xwedî li millet derkevin, eger hûn xwedî lê derkevin, eger dernakevin rêvekin em xwedî li milletê xwe derkevin. Mesele çi ye? Li Laskiye li hin deverên cudayên Sûriye şewat heye. Hikûmeta îro ya Sûriye nikare van şewatan vemirîne. Dibêjin îmkanê me tune. Halbuki îmkanê wan heye însanan birevînin bikujin, îmkanê wan heye. İmkanê we heye di nava xwe de hin gendelî bikin û parve bikin pir tişta ama tedbîr nagirin li hember şewatê. Ez dibêjim tecrüba wan tune ye. Ama tecrüba rêveberiya Xweser heye.
Heta niha dewleta Tirkiye agir berda gelek zeviyan. Daristan li Rojavayê Kurdistanê tunene rast e. Yani hene peyvên bijî Tirkiye me di dema hikûmeta Baas de destûr nedidan ku wê derê dar werin çandin zevî erê ama Daristan destûr nedidan. Sibê büyük çi em nizanin. Ji ber vê yekê niha kültûra danîna daran li Rojava tune ye. Tu biçîneva bajaran li Qamişlo deverên din wisa wekê li Bakur pir dar tunene, hêştayî tune ye. Ji ber vê henekî zohabûnekî heye. Halbuki av jî hebû. İlham Ehmed dibêje li gel ku îmkanê me derfetê me gelekî kêm in jî rê bidin me em biçin xwedî li miletê xwe derbikevin li Laskiyê li peravê Sûriyê li wan Daristan di nava Şewatê dane. Ev jî muhîm e berpirsyariya hikûmeta Rêveberiya Xweser e. Xwe wekî berpirsiyar dibînin ji bo temamê miletên Sûriyê. Ne tenê miletê Sûriyê jî li Bakurê Kurdistanê dema erdhej çêbû Rêveberiya Xweser xwest kamyon tijê alîkarî bişîne, xwest mirovê xwe bişîne ji bo rizgarkirinê, dewleta Tirkiye rê neda. Ama em hêvî dikin ji Ewropê ve sînorê di navbera Bakurê Kurdistanê û Rojava da jî rabe, di rewşên felaketê de merov bikare alîkarî bide hevûdû. Ev meseleya merasima çekdanîn, çekberdan jî hevanno di navbera rojên 11 ez binêrim teqebûlê kîjan rojan dike 11 be roja îniyê ye, 12 be roja şemiyê ye. Erê. Niha beriya ku çek werin danîn tabî êdî herkes dizane tiştekî veşartî tune ye. Hejmara koma gerîlla ku were çekê xwe îmha bike bi qasî 20 yan jî 30 ye. Eger hûn ji min bipirsin min dixwest ez wisa sernavekî manşetekî binivîsînim ez bibêjim nîvê gerîlla yani nîvê PKK-yan tên çekê xwe îmha dikin. Çima nîvê hemî PKK-yan ya jî nîvên gerîla? Çünkü wezîrê wanê Ucubeyê beriya niha Süleyman Soylu gotibû tenê 58 gerîla mane. Herî dawî wisa gotibû. Pêşî gotibû 82, paşê gotibû 58 tiştekî wisa hejmarekî hebû yani. 58 tê bîra min hejmara gerîla ew qas maye. Madem wisa ye nîvê 58 kesî tên çekê xwe îmha dikin. Tê wê manê ku tenê 24 tên 24 jî dimînin 24 jî müsaade bikin ku ew jî rêveberên gerîla bin. Ew jî ji xwe ê tên naskirin, sîmayên tên naskirin ew in. Ji ber vê min xwest manşetekî wisa bavêjim min got na mesele cidî ye. Em ji ciddiyeta meselê dûr neçin. Çünkü qedera bi milyonan însanan eleqedar dike. Qedera gerîla eleqedar dike. İnsanên şervan in, fedekar in. Ji bo xatirê milletê xwe canê xwe feda kirine. Wê rojî jî min got ê ku dibe sedema mirina eskerên dewleta Tirkiye ku tên bi armanca tecawuzê ruhê gerîlayên şehîd dibe sebebê mirina wan destûr nade. Yani ez vêya weke sembolîk jî nabêjim. Ne weke teşbîh jî, rastê jî. Eskerên dewleta Tirkiye ji ruhê gerîla ditirse, ruhê şehîdê gerîla. Ew tirsa wan e dibe sebebê mirina wan. Panîk. Dikevin panîkê. Mesela li ku dire dünyayê hatiye dîtin hêzekî agirbestî lan kiriye xwe fesih dike ji bo aştiyê her tiştî dibêje amade ye her tiştî bike ama dewleta Tirkiye rehet nasekine ha bîre da vê ser wan. Weya nemerdî ye. Merû nikare qebûl bike. Ji wextê dimirin jî par nepêrar ama hevalên me sersaxiyê dixwazin. Dixwazin bila bixwazin. Hêdî uslûba wan siyasî ye li gorî pêvajoyê û çawa tev digerin bigerin ama ez bim sersaxî bixwasî jî dibê tu vê mehkûm bikî. Dibê tu bang li dewleta Tirkiye bikî ku eskerê xwe vekişîne. Besê êdî. Tu ji çi ditirsî? Ew pêvajoyek ku di encama wê de eskerên dewleta Tirkiye ji Kurdistanê venekişin. Çi mana wê pêvajoyê heye? Ew pêvajoyek ku di encama wê de terora dewleta Tirkiye nesekine. Êrişî li ser zarokê me bidomin. Tecavûz bidome. Tirsa di nava Kurdan da eger bidome. Çi mana wê pêvajoyê heye? Me got pêvajo çi be ji bo demokrasî çê bibe?
ji bo aştî çêbibe, li hevkirinekî çêbibe, ji bo em bikaribin rehet di nava welatê xwe de bigerin, kes qarşê me nebe. Ew pêvajoyek û di encama wê de parastina Kurd û Kurdayetiyê ji çarçova sûç neyê derxistin çi mana wê pêvajoyê heye? Ew pêvajoyek û di encama wê de perwerdeyiya Kurdî serbest nebe çi mana wê heye? Bana hemî mesele ne? Yani dibe vê gavê ji ber ku mesele hesas e, destpêka pêvajoyê dibe em hinekî baldar tevgerin, hesas tevgerin, xwedî li zimanê xwe derkevin, temam. Ama heta ku derê dibe em zêde jî tavîza nedin. Wextê tu sersaxî dixwazî ji eskerê wanê kuştî re ku ji barmanca tecavûzê çûne, dibe mirov hinekî zimanê xwe jî diqet bike hesasiyeta milletê Kurd jî bide berçav. Di vê naberê de vê jî bêjim, wextê ku me got hesasiyeta milletê Kurd bidî berçav ev e. Yani deverekî weke Silopiyê şaredarekî me heye jiyan ormanlı ez nas nakim, min nedîtiyem, pêra neaxivîme. Ama ez wextê li dîmen de nerim bi tu şekrekî nakeve serê min ku mirov ji bo vê canikê ji wezîfê bigire meş û mîtîngek li dar bixe. Hem jî bi beşdariya wekîlan. Yani min şerm kiriye. Li deverekî weke Bakurê Kurdistanê bi dehan şaredarî dibin dagirkeriya dewleta Tirkiye de ne qayyum hatiye tayin kirin. Ew qayyum li wê derê li ser wezîfê ne didizin, dibin, talan dikin, wêran dikin, bi darê zorê şaredarî bi dest xistine. Ew qayyum li wê derê sekinîne em ra dibin keçikek narîn, jiyan ormanlı, parêzer e, awuqat e, temamê jiyana xwe daye vê mesela Kurd û Kurdistanê di komeleyên mafê mirova de xebitiye. Bi dengê gel hatiye hilbijartin. Bi dengê gelê Silopî hatiye hilbijartin. Em dixwazin ji wezîfê bigirin, hem jî bi darê zorê û hem jî bi meş û mîtîngan. Hem jî teşîr dikin. Ya hêza we tune ye weke rêxistina Dem Partiyê ya Silopiyê hêza we tune ye hûn jiyan ormanlê re bikevin diyalogê. Yani ew rêxistina li Silopiyê eger nikaribe bi şaredara xwe re bide bistîne bikeve diyalogê yani bi meş û mîtîngan qet nikarî. Tu nikarî hêza gel bikarbînî li hember şaredar. Nexweş e li hember qayyum bikarbîne. Jiyan ormanlî ne qayyumekî. Bi dengê wê hatiye hilbijartin. Yan jî we weke rêveberiya Dem Partiyê we ew hilbijart, we kir namzet, we anî. Müsaade bikin heta pêvajoya 4 sala 5 salan şaredariya xwe birêve bibe. Müsaade bidin. Wextê ku şaş birêve bibe, gendelî kiribe, dizî kiribe em derxin mehkemeyê. Avaroz bikin. Mehkûm bikin. Ama müsaade bikin pêşî bila bixebite. Ha li gorî regezên we, li gorî pîvanê we tev nagere. Bikevin diyalogê. Qasî diyalogê tiştekî xweş e? Ya em niha bi însanekî weke dewlet baxçelî re dikevin diyalogê. Em nikarin bi jiyan ormanlî re bikevin diyalogê. Ma ne şerm e ji me re. Ew çi weşbaja me ye nava kolana da em derdikevin bi sifatê wekîl, hem jî wekîlên jin. Hem jî wekîlên jin. Yani me pir dixwaz ku Newroz Uysal here ber derê qayyum biqêre bibêje tu dagirkerî bi cehneme ji herêma me biçe. Yani ez naxwazim jinekî wekîla me Newroz Uysal ku me dengê xwe daye ez naxwazim biçe pêşiya deriyê jiyan ormanlî bibêje ji vê derê bicehnime. Yani min şerm kir. Jinekî Kurd li hember jinekî Kurd vê üslûbê nikare bikarbîne. Civaka me ne layıqê vê rewşê ye. Ez vê canikê nas nakim, jiyan ormanlî nas nakim. Min telefonê kî kiriye em nikarin xwe bigîninê. Ne telefonê wî heye û ne jî medya civakî û Twitterê wî heye nikarim xwe bigînime. Ji ber vê ez tenê ji wextê ji derve ve fotoğrafê meselê dikişînim rêxistina jinê jinekî wextê afaroz dike veya neheqî tê ji min re. Vîjdana min nikare rake. Eger mêr biya ez ji we re bêjim eger jiyan ormanlî mêr biya jinan li hemberî wî çalakî çê bikiriba wê demê ez ketima şüphê. Beriya niha rewşekî wisa çêbû bawer dikim li Batmanê bû. Rewşekî wisa çêbûbû. Jinekî rêxistinê jinan li hember mêrekî çalakî pêkanîn li Batmanê bû bawer dikim. Ew mirov dikare bikeve şüpheyê. Problem tune ye. Ama rêxistina jinê li hember şaredarekî jin hem jî sala 1990 de hatiye dünya ya zarok e ya.
İnsanekî sala nodî de hatibe dünyayê û awqat be û temamê emrê xwe dibe vî îşê. Ya hinek mantık ya. Mantıkî merû tevgere baş e. Ji ber vê ez vê derê ne hukm didim û ne biryar didim. Tenê goh didim vîcdana xwe. Yani ez bim rêxistina jinê ya li Ewropayê, rêxistina jinê ya Bakurê Kurdistanê dibe garibin rêya diyalogê bi jiyan ormanlî re bidin destpêkirin. Eger nikarin rêya diyalogê vekin, wê demê dibe ji xwe bipirsin. Em çima endamekê xwe re nikarin bikevin diyalogê? Problem çi ye? Yani rêxistina rojnamegeriya Kurd aniha nikare min re bikeve diyalogê. Bi min re dikare heftê û heft saeta bikeve cêvîna, dikare min îqna bike. Wextê nikare be min îqna bike, dikare ji min îstîfa bixwaze. Ez biçim ku derê? Ez biçim nava rêxistina Afrikiyan? Ez ê biçim nava rêxistina Tirkan? Niha tu jiyan ormanî dişînî ku derê? Tu dişînî nava AKP, tu dişînî nava MHP, tu dişînî ku? Endama tê ye, zaroka tê ye, qîza tê ye, tu dişînî ku? Yani merûv mane nadine yani. Keçemê divê nava me de be divê dernekeve. İnsanan dişînî nava AKP, dişînî ku derê? Niyet çi ye? Yani dîsa jî dibêjim ez nas nakim. Nas nakim. Yani jinekî AKP'yî bêjî merûv a xwesa afaroz nake. Diyalog. Rêbazên din merûv bikarbîne. Ez nizanim çi difikirin yani. Wekî din ev beriya merasima çekdanînê em li bendê ne ku sürprîzekî çêbibe. Em li bendê ne ku dîmenên Rêzdar Öcalan ji İmraliyê hatibin ji raya giştî ya cîhanê re werin parvekirin. Em li bendê ne ku wisa bi hevalê xwe yê İmraliyê re li dora maseyekî kombûne û di derbarê vê pêvajiyê de, derbarê pêşerojê de agahî bide milletê Kurd û milletên cîhanê. Ji ber ku ew xîtabê her kesî dike. Ka em binêrin hem cara yekem e piştî 26 salan ew dikeve sala 27 dîmenê wî derdikevin derve, dîmenê vîdeoyî. Ev ka em binêrin tona dengî wî guheriye neguheriye ji ber ku me dengî wî nebîstiye. Ka em binêrin çi dibêje? Hêviya wî çi ye? Bi tarzê xwe, bi rûniştina xwe, bi tona dengê xwe heqeten hêviya ku ew bide milletên me wê çawa be, em mereq dikin. Berê ku wextê derkeve ez agahî didim we, ez hema weşana zindî çê dikim. Wezîrê berê yê veguhestinê yê Rûsyayê Roman Starovît tenê çend saet piştî ku jaliyê Serokê Rûsyayê Vladimir Putin ve ji kar hatibû dûrxistin di wesayîta xwe de mirî hate dîtin. Li gorî agahiyan ev camêr parêzgarê berê yê herêma Kurskê bû, yani walî bû, dibêjin xwekuştî ye. Agahiyekî wisa heye. Dî em nizanin çi qas rast e. Rêxistina Efrînê ya Navletewî raporekî li ser darvekirinên li Erebistana Saûdî weşand. Li gorî raporê di sala 2024 de herî kêm 345 kes hatine darvekirin. Ev hejmar li gorî 30 salên dawiyê gihîştiye asteye herî bilind. Zêdebûna cezakirinên darvekirinê di 6 mehayên destpêka sala 2025 de jî berdewam kir. Hejmara kesên hatine darvekirin gihîşte 308. Ev hejmar nîşan dide ku heta dawiya sala 2025 dibe ku rekorekê nû bişkê. Rêxistinên mafê mirovan dibêjin ku piraniya darvekirinan ne ji ber bikaranîna tundiyê ji ber sûcên maddeyên hişbir pêk hatiye. Yani narkotîk bikaranîne. Rêxistinekê din yapan mafê mirovan dibêje nêzîkî ji sisiyan du darvekirinên îsal bi sedemên maddeyên hişbir vegirê daye. Ev encam gotinên Veliaht Prens Muhammed Bin Selman yên sala 2022 diyan berova jî dike ji ber ku Selman di röportajekî xwe de çi gotibû cezayê darvekirinê tenê ji bo sûcên tundiyê ye yên wekî cîhadê dê were sepandin. Ji bo cûreyên sûcê din kes nayê darvekirin gotibû. Halbikî însanê ku maddeyên hişbir dikişîne tên darvekirin. Yani ev sûç e. Di vê naberê de hevanno li rojhilatê derheqê Rojhilatê Kurdistanê de dîsa hin agahî hene mesela darvekirinê de
Dadgeha Urmiye ceza idame li 5 girtiyên Kurd yên xelkê bajarê Bokanê ya Rojhilatê Kurdistanê birî ji bilî cezayê îdamê li wan girtîgehan li hin kesê din jî cezayê davekirinê hatiye birîn. Ew jî ev kes jî bi tohmetên wekî endametiya partiyên cûrbecûr ên dijber her wiha hevkarîkirina bi İsraîlê re têne sûcbar kirin. Biryara dadgehê îro ji parêzerê wan girtiyan re hatiye ragihandin. Li gorî biryarê kesî ku dereqê we de ceza îdamê hatiye birîn. Binêre Soran Qasımî, Peyman Sultanî, Kawe Salihî her yek ji wan sê caran îdam xwariye. Rizgar Begzade Babamîrî 2 caran îdam xwariye. Teyfur Selîmî Babamîrî jî bi carekî îdam xwariye yani ceza îdamê lê hatiye birîn. Teyfur Selîmî di îlona 2024 de bi kefaletê hatibû berdan. Li her çar kesên din li girtîgeha navendiya Urmiye girtîne. Ji bilî cezayê îdamê li wan 5 girtiyan cezayê 10 sal û 15 salan ê zindanê jî hatiye birîn. Ew bi sûcbariyên wekî çalakiyên li dijî desthilata Îranê, endametiya partiyên dijberên Komara İslamî, hevkarîkirina li gel İsraîlê, desthebûna di kuştinê de hatine mehkûm kirin. Di aynê dosyayê de 8 welatiyên din ên xelkê Bokanê jî bi cezayê girtîgehê bi cezayê pereyan hatiye mehkûm kirin. Velhesil bi vî şeklî didome cezayê îdamê li Îranê dibe temamî bi dawî bibe. Weke nûçeyekê din di derbarê krîza aborî ya li Tirkiyeyê kesên Bakurê Kurdistanê û Tirkiye dijîn wan eleqedar dike ji nêzve. Kesên diçin tetîlê jî elbet niha havîne ji Almanya pir kes ketine rê ji Fransa jî ber bê Bakurê Kurdistanê ve diçin. Di vê naberê de kesî ku niha di rê dane diçin tetîlê em silavê xwe ji wan re birê dikin. Ji kerema xwe re baldar bin erebê hêdî hêdî bajonê 5 saet dereng biçin ama sax silametî biçin malê xwe. Niha di rê de jî gelek heval li me godar dikin wisa înternetê xwe vekirine telefonê xwe de erebê xwe de li me godar dikin. Ez behsa şofêra nakim behsa rêwiya dikim. Şofêr li me godar bikin tenê temaşe nekin. Tenê bila dengê me were we. Li bazara Stenbolê buhay lîreyê Tirk li hember pereyên biyanî daket. Lîreyekî Amerîkî, dolarekî Amerîkî bû 40 lîreyê Tirk. Li gel pêşveçûnê siyasî li Tirkiye digel nearamiya bazara cîhanê daketina buhay lîreyê Tirk berdewam dike. Yani lîreyê Tirk qîmeta xwe gelekî wenda dike. Canan dewleta Tirkiye bi zanebûn wisa dike. Qîmeta perê xwe kêm dike ji bo ku turîst gelkî werin xerç bikin, mesref bikin. Ve ya canan taktîke jî lê em dibînin ev ne wisa ye ji ber krîza aboriyê ye. Herî dawî 19 adarê dema serokê şaredariyê ya İstenbolê Ekrem İmamoğlu hatibû binçavkirin dolarekî Amerîkî derketibû 41 lîre lê piştre dîsa daketibû asta 39 û nîvan lê aniha dîsa daketiye ser 40 çilî derbas kiriye. Yani faizên li Tirkiye jî mesela niha 10,000 euroyê we hebin tu bikî perê Tirk ew mehê nîvî li te zêde dike yani faiz didin te ew cureyekê teşwîqê ye ji bo tu biçî perê xwe razînî li Tirkiye. Hevan no ez vegerim cem we ka hûn çi dibêjin ji me re? Dewleta terorîst ya İslamî ya Îranê dibêje dara mala te ava walahi wisa ye. Hevan no ka we çi kir qe we çi nivîsandiye tiş miştî ku hûn binivîsînin ez dengê gel kengê çê bikim? Murat Demir çi dibêje dibê bedran dere yanlış düşünmüş dibe. Ya mesele hevalê Murat Demir ez şaş difikirim baş difikirim tiştekî dine. Ez behsa usulê dikim. Mesela ez ev canik li dijî çi ye ne mesele ye. Ez behsa usulê dikim. Tu bi endamekî xwe re nikarî vî diyalogekî pêş bixî te de problem heye. Tu ferdekî malbata xwe re eger nikarî vî diyalog çêkî te de problem heye. Wê demê pevçûn çê dibe. Ciyê diyalog lê tune be, ciyê îqnakirin tune be pevçûn derdikeve. Ez behsa usulê dikim ya. Ez nabêjim mehkeme veke û kî heqe kî neheqe ez behsa wî nakim.
Yani nexweşe tam divê pêvajoyê de em behsa demokrasiyê dikin, tu rabî pankarta bigirî erê pêşa derê jinekî. Nexweşe ye û dîmen nexweşe ha. Dünya alem me temaşe dike. Em eyb e ha. Ya kesekî dibe ku ne ji te be jî. Bihêle bila serbixwe be ne meseleyekî. Ma dünya xira dibe. Şaredariya hemî şaredariyê te çûne ma silopî ew xasa muhîm e. Çi kiriye? Perekî diziye. Ji ber vê henekî war o kadın nebêjin. Yani heqaret li insana nekin yani nexweş e. Ka em xweşo rêxistina mesela bu eşbanlık eş başkanlık sistemine karşı ki gotiye karşı, çawa karşı. Mesele ne ev ki karşı be jî eşterat bêjim roja destpêkê te pêra li hev kir tu nikarî xwe rex nebikî. Madem ki însanekî pergala te ya siyasî qebûl nake tu çima weke namzet nîşan didî? Eger te weke namzet nîşan dabe kêmasiyê xwe qebûl bike. Di nîvê rê de tu çawa dikarî herî car din ji erebê bigirî bavê jî. Te erebekî te ya te jinekî di nîvê rê de xistibe ereba xwe tu dibî digînî cî wî jinik di ereba te de xirab derkeve jî tu nikarî bavê jî. Eştere behsa usulê dikim. Ji ber vê yani. Em ne mehkeme ne veya ew e yani. Çawa ku em zimanê xwe nerm dikin li hember dijmin divê em li hember hevûdû jî zimanê xwe nerm bikin. Üsluba xwe nerm bikin. Êde baş. Bi hêviya rojên xweş azad eger me tiştekî ji bîr kiribe jî carekî de em ê ji we re bêjin. Silav dem baş.